حالیت آلا çatı meşa cudî û mafê welat. Gelê Kurdistanê di hevdê mehê de ji bo welat meşiya. Têgeha welat niştiman û wargehê yekem car li ser vê axê hate bikaranîn. Hestên hezkirina axê xweza û zîndewaran li vî welatî çêbûn. Berî jiyan li Kurdistanê bi cîh û war bibe, li ti deverên dinên cîhanê hestên welat hezkirina axê xweza û zîndewaran tunebû. Mirovahî ji bo jiyana xwe bidomîne, bênavber, koç dikir û cî diguherand. Têkiliya helberînê di navbêra mirov û xwezayê de tunebû. Yekem car helberîna nebat û sewalan li Kurdistanê dest pê kir. Mirov ket diber axê de da û axê jî keda mirov bi xurekên cûr be cûr lê vegerand. Têkiliyek li ser hev xwedîkirinê yekem car dest pê kir. Ji bo hev xwedîkirin û diber hev de ket dayînê berî her tiştî hezkirin divê. Ji bo wê mirov li ser sînga Kurdistanê ji ax sewal û zîndewaran hez kir. Bi vê têkiliya li ser hezkirinê pêşketî mirov êdî zû bi zû dest ji axê berneda. Bi gîha, nebat, cûk, morî, pez û sewalên xwe ve hate girêdan. Çawa ji mirovên derdora xwe hez kirin, wisa jî ji xwezayê jî hez kir. Ev hezkirin bû sedem ku têgeha niştiman û welat derkeve holê. Ev têgeh ji gelê Kurd û ji ernîgariya Kurdistanê li gel û civakên din belav bû. Wekî hemû destkeftiyên yekemînê mirovahiyê, welat û hezkirina welat jî ji vir derket holê û li cîhanê belav bû. Çiqas mirovahî li ser heman axê sekinî û debara xwe jê kir, ket di ber de da, ew qas bandor li axê kir. Bi heman awayî axê, welat û xweza jî bandor li ser hişmendiya mirovan kir. Têkiliya mirov û xwezayê herî zêde xwe di hişmendiya mirovan de û hişmendiya mirovan jî xwe di ziman de dida nîşandan. Navê dol, newal, ciya, deş, cem, robar, daristan, şêr, teyr, kew û tevahiya sewalên welat li mirovan tên kirin. Navê mirovan li kûçe, kolan, dol û newalan tên kirin. Hoker û pênaseyên zimanekî çevkaniya xwe ji hêmanên xweza dikirin. Bi demê re her civakek dibe welatê xwe û welat jî dibe gel. Ji hevcûdekirina wan nemimkün e. Bi hev re hene yan jî bi hev re tune dibin. Ev têkilî herî zêde jî li Kurdistanê di navbêra gelê Kurd û xwezaya Kurdistanê de heye. Heta ji ber ku yekem car ev hest û têgeh li vir derketiye holê, ji hemû cihên cîhanê û ji hemû gelên din gelek xurttir e. Îro dagirkerê Kurdistanê dixwazin gelê Kurd di tevkujiyê re derbas bikin û ji holê rakin. Ji bo wê bi sedan salan e êrîş dikin. Hemû rêbazên hovane û dijmirovahiyê bikartînin. Li gel hemû êrîşên bê exlaq û wijdanî jî nikarin gelê Kurd ji holê rakin. Ji ber ku kokên gelê Kurd ew qas di kûrahiya vê axê de çûye nikarin jê bikin. Di her carê de kokên di kûrahiyên axê de cardin şitil didin. Ji bo wê ev demek dirêj e dagirker heman êrîşan li ser xwezaya Kurdistanê jî pêktînin. Dixwazin têkiliya gelê Kurd bi Kurdistanê re daniye qut bikin. Ji bo vê hemû rêbazan bikartînin. Bi awayekî bê exlaq û bê wijdan êrîş dikin. Êrîşên bi sedan salan e li ser gelê Kurd tên meşandin, niha bi awayekî hevdem li ser xwezaya Kurdistanê jî tê meşandin. Gelek caran ev komkujî weke ji bo rantê pêk hatiye tê fikirîn. Rast e, aliyek rantê jî heye. Dagirker dixwazin hemû nirxê Kurdistanê daqurtînin. Lê ji vê girîngtir, armanca van êrîşan tevkujiya Kurd û Kurdistanê ye. Birîna têkiliya di navbêra gelê Kurd û Kurdistanê de ye. Dizanin ku heta têkiliya welat ax xweza û civakê nebirin nikarin bi ser kevin. Bi vê talan û tevkujiya daristanan dixwazin kokê Kurdan ê di kûrahiya axê de biqelînin. Bi vê boneyê êrîşên li ser xwezayê parçeyek êrîşên li ser gel û civakê ne. Divê wisa bêdîtin û helwest jî li gorî vê yekê bênîşandan. Têkiliya xweza û mirov xwedî lê derketina xweza û mirov ji asta em difikirin gelek kûr û girîngtir e. Dema İngilîzan erdnîgariya parzemîna Afrikayê dagirkirin, berî her tiştî hewl dan têkiliya mirovên cermreş û xwezaya wan xirab bikin. Leşkerên İngilîz pêşiyê çal kolan, sewal xistin kemînan û pişt re rûyên xwe bi rejû û teniyê reş dikirin. Leşkeran dengên weke cermreşan derdixistin û îşkence li sewalan dikirin. Pişt re jî sewal berdidan. Bi vî awayî dema sewalan cermreş didîtin an jî êrîşî wan dikirin jî ji wan direviyan. Cermreş jî ji sewalan aciz dibin. Armanca vê yekê ew bû ku xweza û civak ji hev veqete, ji hev hez nekin. Li hemberî hev hêrs bibin û hev neparêzin. Dema civak ji xwezaya xwe hêrs bibe,
بگومان جبو وی آخو خوزای کت جی ناده ناپارێزه و جبو وی بدل ناده. نها داگرکر وی پولیتیکایا انگلیستانê li Kurdistanê dimeşînin. Bi bendavan ceman diçiqînin, bi topbaranê sewalan koçber dikin, bi birîn û şewitandinê daristanan diqelînin. Kurdistanê bêxweza û sewal dikin. Bi vî awayî civakê neçarî koçberiyê dikin. Di encamê de ernîgariya me jî bê mirov dikin. Meşa cudî ji bo vê yekî gelek girîng bû. Vê meşê nîşan da ku gelê Kurd di ferqa polîtîkayên dagirkeran de ye. Nîşan da ku dê van polîtîkayan vala derbixe, çi bibe bila bibe, dê ji ber hîle lîstik de ku dolabên dagirkeran ji xwezaya xwe sar nebe. Dê li çiya dol newal û çemên welatê xwe xwedî derkeve. Dê sewalên ernîgariya xwe biparêze. Dê her tim ji bo wan bedel û ket bide. Bi vê meşê ernîgariya Kurdistanê şad û bextewar bû. Her çiqas demên dijwar derbas bike jî xwezaya Kurdistanê dît ku gelê wê tucarî dest jê bernade. Ji bo wê dol newal çiya deşt çem daristan çûk mar û sewalên Kurdistanê jî tucarî ji gelê Kurd naxeyîde. Gelê Kurd û ernîgariya Kurdistanê dê heta hetayê hev biparêze û hembêz bike. Dê ji hev hez bike û di ber hev de kedê bide. Bi vê meşê hemû kevirdar spel sewalê Kurdistanê di hîvdê mehê de ev yek hîs kir. Ev hîs ji hemû tiştî mezintir û girîngtir e. Dengê sloganên meşvanan gihîştin rehên herî biçûkên darê cudî û tevahiya Kurdistanê. Ew kokê ku coşa xwe ji salan û meşê girtin, dê hêzê de tir û xurtir derkevin. Dê bi kulîlkên xwe li rûyê welatparêzê Kurdistanê bikenin. Dê bi bêhna xwe ya xweşik hêza berxwedanê bidin hemû şerkerên Kurdistanê. Meşa cudî car di nîşanî dost û dijmin da ku tu hêz nikare me ji Kurdistanê, Kurdistanê jî ji me qut bike. Lê ev meş û têkoşîn naqede. Bêguman hesabê vê talan û tevkujiyê jî dê zêdetir bêpirsîn. Berî her tiştî jî ev hesab dê ji hevkaran û xayînan û piştrejî ji dagirkeran bêpirsîn. Heta siya dagirkeran li ser axa welat hebe, dê bi rê û rêbazên cuda berdewam bike.